Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêş berî we ne. Bêguman wekî destpêk ji bona we rojekî xweş û geş hêvîdar dikin. Li Rojava her ku diçe gavnî pir serkeftî têne avêtin. Taybet li Rojavan bêjin mijara herî balkêş ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê çêbû ew e parastina huner, her wiha çand û folklora vê xaka hanê bi hemû netew pêkhateyên xwe. Îro jî gavekî pir serkeftî hatiye avêtin ew e vekirina peymangehên yê danasîn yan jî perwerdekirina ciwanan li ser huner her wiha çand û folklora wan û dîroka wan jî bêguman. Peymangehekî giştî vebûye, her wiha li kêleka wê dibe ku beşekî xwe xweser jî bê vekirin, peymangeha xweser jî hatiye vekirin taybet bi jin. Me xwestiye di xeleka xwe de em balê bikişînin ser vê mijarê, nas bikin sîstemekî çawa tê dayîn, çarçoveyekî çawa li wê dera hatiye amadekirin, her wiha jiyanekî çawa wê ciwan di van peymangehê hanê de bijîn û perwerdeyekî çawa wê bistînin. Lê wekî destpêk em mêvanê xwe ji bînerê xwe re bidin naskirin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê heval Evîn Paşo, Rêvebera Giştî ya Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Jin. Roj baş. Roj baş, gelek spas. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Gelek spas, spas dikin, her hebin. Gelekî spas. Her wiha mêvanê me yê duyemîn jî heval Ciwan Îbrahîm, Hevserokê Peymangeha Bilind ya Hunerê. Roj baş bo te jî. Roj baş were jî em jî spasiya we dikin ser vê vexwendinê. Gelekî spas dikim. Em destpêkê jim heval Ciwan dest pê bikin. Piçekî giştî piştre em werin bi alî xwe ser de. Wekî destpêk em hinekî nirxandinê te ji bona Peymangeha Bilind nas bikin ya Hunerê. Ev peymangeh Li gor nerîna te di nava şert û mercekî çawa hate vekirin, pêşinyara vekirina wê, sîstema ku heger we dabe pêşinyarkirin heta ku hûn vekin, wekî bersivekî giştî em wê nas bikin bi hûrguliyê wê. Belê, destpêkê em jî spasiya we dikin ser vê bernameyê. Em vekirina vê peymangeha bilind a hunerê ya Rojavayê Kurdistanê Li tevayî gelê xwe, li tevayî gelê Kurdistan, li Bakur Rojhilatê Sûrî, li hemî hunermend û hezkirên hunera resen em pîroz dikin. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê re bi pêvajoya şoreşê re gelek guhertin çêbûn, gelek gav hatin avêtin. Di aliyê hunerê de, di aliyê çandê de jî gelek gav hatine avêtin. Lê ewan gava têra Vê şoreşê nedikir, têra van destkeftiya nedikir. Em dikarin bêjin nedibûn bersiva ku dihat xwestin ji bo şoreşa Rojavayê Kurdistanê û şoreşa azadiyê. Ji bo vê em bêjin navendên çandê hatin vekirin. Komên me hebûn, komînên çandî hebûn, komînên film, komînên şano, komînên muzîkê li her bajarekî Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî navendên çandê hatine vekirin. Lê ev navendên çandê wek me got nebûn bersivek xurt ji bo tevayî şoreşê. Bi pêvajoya şoreşê de ew kêmasî hate dîtin, dihat xwestin ku êdî peymangehek vebê. Ser bingehekî zanistî hunera resen bi rêkûpêk, sîstematîk, bi akademî bê xwendin. Heger miletek hunera wî bi sîstematîk neyê xwendin, hunera wî gelek tê dizîn, tê windakirin. Jixwe di Kurdistanê de em dizanin dîroka gelê me de Her tiştê me hatiye talankirin, her tiştê me hatiye binpêkirin, zimanê me hatiye qedexekirin, cilûbergê me hatine qedexekirin, kultura me hatiye qedexekirin, heta nav navê gund û bajarên me hatine wergerandin û navên biyanî lê hatine kirin. Ê di rewşekî wiha de hunerê çawa pêş bikevê? Îro em di Rojavayê Kurdistanê de ku ev peymangeha henî yek ji van destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistan e. hatiye vekirin ev peymangeh henê hêvî tê de heye ku ev peymangeh bibe bersiv ji wê çanda winda re, ji wê çanda hatî talankirin re, ji wê hunera ku hatî binpêkirin re, ji wê hişmendiya ku dijmin di serê gelê me de çandî ku em Em nikarin hunerê pêş bêxin, em ne layiqî hunerê ne. Her nirxên me bi me reş kirine, welatê me bi me reş kirine ku hêla bi milyona miletê me ji axa xwe koçber bibê. Ev peymangeha henê dibê bersiv, dibêjê werin kerem bikin eve em xwediyê vê axê ne. Em xwediyê van nirxan e, em bersiva dîrokê ne, em hunera resen temsîl dikin, nûnertiya hunera kurdî û kurdistaniya fermî em nûnertiya wê dikin, em dengê Evdalê Zeynê ne, em dengê Kerepêtê Xaço ne, em dengê Tehsîn Taha ne, em dengê Hesen Zîrek in, em dengê Mala Xelîl in, em şopdarê Şehîd Serhed û Şehîd Mizgîn û Şehîd Sefqan in. Em şagirtê Musa Enter û Yilmaz Gunê ne. Ev peymanga henê ji bo vê hatiye vekirin. Ji bo ew hunera kurdî ya resen di hemî beşê xwe de bê naskirin, bê birêkûpêk bê xwendin û ew Hovîtiya ku li ser gelê me hatî meşandin, qedexekirin û çewsandina li ser huner û çanda çand û zimanê me ya hatî meşandin bi sedê sala ku ev bibê bersiv jê re û wê hêzê wê baweriyê ji gelê me re vegerînê û em bibin xwediyê vê Yanî van nirxên xwe. Belê. Em werin cim we hevala vê neziyê bipirsim. Niha beşekî xwe giştî hate vekirin. Bi guman em bikin nekin û mixabin ev bi xwe jî em di rojava wê jiyan dikin. Cihê ku giştî be beşekî biçûçik didin jin. Ew beşê biçûkê ku heger jin tê de kar û xebat jî dike heger jin bi xwe tê de xwedî dernekeve ew ê jî di nava qelsbûnê de were jiyankirin. Peymangehekî taybet xweser hate vekirin, tê de jin perwerdeya xwe dibîne, hîn nehatiye vekirin bibûrîn, di serê heyvê de tê vekirin. Em hinekî nirxandinê te ji bo vekirina vê peymangeha hanê jî nas bikin, haziriyê vekirina wê, çima ev fikreya hanê hatiwe. Dibe ku her kesayetekî rojnamevan û her kesekî rojava jiyan dike, niha ji xwe dipirse çima giştî heye beşekî xwe yê xweser hatiye vekirin. Belê, roj baş bo we, ji bo hemû temaşevanan jî. Em kêfxweş in. Em îro mêvanê we ne ku em rojbaş bi rengekî hunerî ji bo hemû temaşevana bi wan re rojbaşê dikişînin. Rastî pirseke cewherî ye û li her tim jî tê pirsandin yanî. Ne tenê di di haziriyê vekirina Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Jin. Di kijan kar û xebatekî me yî xweser eger weke di qadekî rêxistinî be yan jî wekî avakirina navendî be her tim vê pirsê tê kirin. Yanî heta astekî baş wekî kesayetên ku di hundirê Rojavayê Kurdistanê an di hundirê Kurdistanê de jiyan dikin, kêm zêde wekî nerînekî ku çima xweserbûnekî jin li kêleka xebatê giştî hebe heta astekê hat tê fêmkirin. Lê ji kesên ji dervî coğrafiya Rojava, ji dervî coğrafiya Kurdistanê bi giştî hîn ji wan re mijarekî nerûniştî tê. Çima li kêleka her rêxistineke giştî rêxistineke xweser hebe? Yan jî di hundirê rêxistina giştî bi xwe de jî ofîsek yan jî komîtekî ya jin hebe. Gelekî tê pirsandin û dema haziriya avakirina Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Jin jî hat amadekirin, heta roja îro jî vê pirsahanê gelekî tê kirin. Mamoste gelekî bal kişand li ser girîngiya vekirina Peymangeha Bilind ya Hunerê li Rojavayê Kurdistanê. Yanî di hundirê sîstemekê de ku eger dixwazin ji bêdîrokî dîrokekê bi te bidin naskirin, ji bêçandiyê çandekê bi te bidin qebûlkirin, ji ez bêjim bê zanistbûnê zanistbûnekê ji te re bidin çêkirin, ji dûrî nirxan bi te hinek nirxan bidin qebûlkirin, em di cografiya Rojhilata Navîn bi giştî û di Kurdistan jî di nav de, yanî tiştê ku bi sîstema netew dewletê bi xwe re anî ev bi xwe re anî. Gelê Kurd bi taybet mamoste jî bal kişand ser ku çixweyse em karin bêjin tunekirina wî ya çandî eger em bêjin şikenandina îradeya wî ji cewherê wî dûr xistin, em bêjin çanda wî neqebûlkirin, helandin, rizandin û her wekî din ku li ser hate meşandin lê Ez bi xwe wekî jinekê çanda kurdî min çawa nas kir? Di riya stranên ku nemirin ku dîroka kurdî bi xwe re kişand heta roja îro û di riya çîrokên dayikê me ku ji me re digotin ku ew jî wekî rastî jî dîroka me mayînde kirin. Ew jî rêbazekî ji rêbazê hunerê an jî rengekî ji rengê hunerê. Di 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 rojekî bi bi yan jî waqiekî bi vî şeklê hanê ku em tê de jiyan dikin, ji xwe mamoste bal kişand ku çi xwe hewcedarî heye ku peymangeheke bilind ku tu hunerê bi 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 zanistiyeke kûr bide çêkirin, ne tenê ku ji bo tu nas bikî vê hunerê, ji bo tu bide jiyankirin, ji bo tu bide famkirin. Eger em ev qasî zehmetiyên ser gelê Kurdistanê an jî gelên ku di hundirê netew dewletê de jiyan kirin, di hundirê wê de jin ku deh qatî wê zehmetî hate kişandin. Berî sê sala ev nîqaşekî berfireh hat kirin ku êdî Qada şoreşa jin li Rojavayê Kurdistanê rastî jî îro bûye ronesanseke ji bo jinên tevahî cîhanê. Îro slogana Jin Jiyan Azadî bûye sloganeke cîhanî êdî di çerçoveya Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê tenê de nema lê navenda wê Rojavayê Kurdistanê ye. Me dît li Hindê slogan hate rakirin, li Efxanistan hate rakirin, li em bêjin li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê hate rakirin her wekî din çalakiyekî ku li Fransa tê çêkirin Jin Jiyan Azadî tê gotin. Ji bo vê jî ne tenê ji bo ku kûrbûneke di aliyê zanistî de jî ev ji xwe hedefekî esasî yê peymangehê. Lê rastî jî du hedefên û armancên din jî hene ku em lê zêde bikin. Yek ku huner bi rengê jin bê meyzandin lê. Yanê ne tenê em di warê netewî de yan jî di malê di warê dîrokî de yan jî di warê zanistî de ema nerînekî wê bi rengê jin pêwîst e em lê binerin. Em bêjin şîroveyekî me ji hunerê re bi hestekî jin dibe ku bê wergerandin. Li aliyekî di de jî wek me gotî qada şoreşê şoreşek jin da çêkirin. Lê di aliyê hunerê de jî ew qase navendên Hîlala Zêrîn hatin vekirin, ew qase em bêjin qeyd û zincîrê ku li ser fikir, çav, dest, ziman û hebûn û îradeya jinan hatibû çêkirin heta astekê hat hilweşandin. Lê di aliyê hunerî bi xwe de jî hîn Hinek sînor hene yanê em lîstikvanên jin di aliyê em bêjin ser dika dibînin lîstikvan in dilîzin. Hinek derdikevin ser dika stran dibêjin. Lê kadroyên ku di aliyê sînema bibin derhîner, bibin montaj, bibin em bêjin yanê di hemû aliya de bê çêkirin. Di aliyê em bêjin Muzîkê de jî bi vî şeklî. Yanî em dixwazin kadroyê xwe yî jin gorî hunerekî ku bi çavê jin lê bê meyzekirin û bi wergerekî gorî fikrê ku jin em bêjin bidin çêkirin. Ji ber ku pêwîst e. Li navendê me hunerî gelekî pêwîst e însanên di astekî gelekî bilind di aliyê hunerî de astekî xwe dabin çêkirin ji bo karibin bidin. Gelek em bêjin zanîngehê me hene. Hewcedariyê wan bi kesên ku tê de bibin mamoste ku wan şagirta birêve bibin divê ku astekî wan î zanistî heta astekî kûr hebe. Ji bo vê jî îhtiyacekî ku hate dîtin hîn daha bêtir li ser hunera jin xwe kûrkirin û kadroyên jin avakirin li ser vî esasî ev biryar hate stendin berî sê sala û ana jî em ber bi ava vebûna peymangehê ve jî diçin. Belê, bêguman kerem bike. Ji bo vê xalê divê em ji bîr nekin ku yê ku hunera kurdî parastîn û çanda kurdî parastîn serî de jin in. Dîroka Kurdistanê de jina ji her kesî bêtir parastiye. Em weke bi navê Peymangeha Bilinda Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê Em vekirina peymangeha xweser ya Hîlala Zêrînî jî pîroz dikin. Gelek spas, gelek spas. Bêguman cihê serkeftinê ye. Dema ku niha taybet ji bona jin nirxandin were kirin û tiştekî wisa ji bona jin jî were vekirin bêguman cihê serkeftinê. Yekemîn cihê serkeftinê dibînim ew ku ew nerîna çewt ya civakê li ser jin tê şikenandin wekî piştek û stûnek ji bona jin jî ku li hunera xwe xwedî derkeve û ew pêşe û mewhîbeya di hundirê wê de ji bona civakê pêşkêş bi ku derxîne bê tirs û bê sînor. Em biçin dosya xwe temaşe bikin. Dubare bê guman vedigerin û hîn tiştên berfirehtir li ser van peymangehan ê ji we nas dikin. Bînerê me ji xwe dosya me derbarê mijara me de ye. Em biçin li dosya xwe jî temaşe bikin binerin di nava dosya me de çi nerîn her wiha çi detayên taybet ji bona vê mijara hanê hatiye bi dest xistin em bi hev re lê temaşe bikin. Evdikê me mamostê beşa sînema di Konservatuara Hîlala Zêrîn e û em nû dest bi dersê sînema dikin û niha jî me rê li serîlêdana vekiriye û em li hêviya ciwan û şagirtên vî welatî ne ku tevlî konservatuara me bibin. Dem baş, ez Kîwan, mamosteyê montajê, beşa sînema li Konservatuara Hîlala Zêrîn. Ez hêvî me ke ciwanê keçê ê vî welatî tevlî konservatuarê bibin. Mizgîn Tahir, mamosteya muzîkê li Peymangeha Muzîkê a Hîlala Zêrîn li Hesekê. Me dest bi karê destpêkirina konservatuarê kiriye. Bi hêvî me hemû jinên Kurd û ê ku hunermend in, ê ku di xwe dibînin ku tevlî me bibin, hazirîk me yê xurt heye, werin em perwerdakê xweşik dest pê bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyane mijara xwe mêvanê xwe re berdewam bikin. Em dubare werin cim we ez wê bipirsim. Niha di nava nirxandinê heval evîn de hin mijarên taybet em bêjin girêdayî jin hate nirxandin. Ez wê dixwazim bipirsim. Vekirina peymangehekî taybet bi jin wê gelo di pêşerojê de wê bandora xwe ya neyînî li ser peymangeha giştî bike yan na? Mînak ez bêjim heger ku taybet jin hebe belkî îhtîmal jin hemû ji wê dera vekişin herin ya jin ne. Yanî tiştê wisa carna çêdibin. Wê di pêşerojê de li gor nerîna we ev xala hanê hate nîqaşkirin, gelo we çareserî ji bona wê danî an danenî yan jî îhtîmal heye em rastî vê pirsgirêkê giştî jî neyên? Nêrîna min de ew pirsgirêk dernakeve. Her du peymangeh jî dikarin karê xwe bikin. Her du peymangeh aliyê perwerdê de ji hev ne cuda ne. Sîstema perwerdê yek e. Ew jî dixwazin hunerê pêş bêxin bi rengê jinê. Taybetmendîkî jina heye. Çiqa bixwazî bêjî jin û mêr wek hev in lê di rastiyê de hestê jinê cuda ne. Ew dikarin Di wî alî de li gorî bernama wa çawa ye dikarin karê xwe bikin. Peymangeha me jî perwerda xwe wê giştî bistînê. Jin tê de cihê xwe digirin û xort tê de cihê xwe digirin. Cem me ti pirsgirêk nîne lê di aliyê perwerdê de belkî em bêjin Hevalên me yên Kevana Zêrîn hinek tiştên taybet gelek ziraviyên bi jinê ve girêdayî, bi hestê jinê ve girêdayî, bi hunera jinê ve girêdayî ew bînin ziman. Li cem me jî hunera jinê jî wê bê xwendin, ne ku nayê xwendin. Lê belkî ne bi wê asta li cem wa bê xwendin. Huner bi giştî li cem me wê bê xwendin. Û ti pirsgirêkê ez nabînim. Miletê me em bêjin em nêzîkî 50-60 milyon Kurd hene. Ev peymangeh ji bo tevayî Kurdistanê ye. Gelê Kurd du peymangeha, du peymangeh û deh peymangeh û 20 peymangeh jî vebin têra vî gelî nakin ku em li hunera xwe xwedî derkevin, hunera xwe pêş bixin. Hewceyî hê gelekî bi peymangeha heye. Yani erê du peymangeh vedibin Rojavayê Kurdistan Lê du peymangeh têra gelê me nakin. Ev em bêjin niha peymangehek fermî me vekiriye, me dest pê perwerdê kiriye li Dêrikê. Niha rêya xwendekarê me nema. Gelek tên serdanê dikin em dibêjin cih nema. Heger salên pêşiya me yani em bêjin paşroja. Bê de 110 peymangehê dî jî vebin têra hunera Bakur û Rojhilatê Sûrî nakin, têra hunera ku em bidin xwendin ji bo Kurdistanê, ji bo gelê xwe em hunera xwe ya resen pêş bixin têrê nakin. Yani ev nabe pirsgirêk ku hunerek peymangehek taybet bi jina bê vekirin. Ew taybetmendînê xwendekarna hene Civaka me hê hinek hişmendiya wa navbera jin û mêr de carna derdikevê. Xwendekarek duh me dît yanî hezkirê xwendinê ye ê got ez nikarim herim nêv xorta de bijîm. Heger ya taybet be ez ê herim. Yanî ciwanek e hestê wê welê ne bi wî rengî ne belkî bi wî rengî hatiye perwerdekirin bi hişmendiya malbatê bi wî rengî hatiye perwerdekirin lê civaka me ew qonax derbas kiriye êdî gelê me gelê Kurdistanê êdî jin mêr tevayî civaka me êdî ew sînorê ku dijmin dixwest nava mejiyê me de biçînê jina cuda bike û mêra cuda bike û û nakokiyê navbera Hestê jin û mêr de çêke û an di aliyê civakî de wê kûrbûna neyînî çêbike, ew nemaye. Gelê me ew derbas kiriye. Ev yek ji xwe ji destkeftiyên şoreşa azadiyê ne, şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne. Hevala Evîn behsê kir jî, şoreşa Rojavayê Kurdistanê naskiriye şoreşa jin û ciwana ye. Belê. Di mijara yan jî di tiştê gotanî ser ziman xalek bala min kişand mamoste ez wê bipirsim. Niha te got belkî cih tune ku hûn hejmarekî hîn bêtir ji ciwana bigire. Gelo niha hejmara xwendekarê we çend in û mînak çima yanî hûn tiştekî wisa nefikirîn ku derfet hîn berfirehtir were vekirin, cih hîn mestir be. Yanî niha pirsgirêkên çawa tên jiyîn? Niha ji bo cih Heta yanî li gorî plana me destpêkê danî heta sed xwendekar em dikarin pêşwazî bikin. Cihên hunerî dinyayê hemiyê de piçûk in yanî ne ne bi hezaran e. Em bêjin ser asta Sûrî, dewleta Sûrî ev heftî sale dewlet e. Endamê ku diçin peymangeha bilind beşê şano de dixwînin tu care negihane 20 kesî. Salê 20 kes derbasî navendên xwe nekirine. Yani ji bo perwerda xwe sîstematîk bistînin. Yê me jî bi rastî ew me dereng dest pê kir. Hinekî derengî ketiyê. Ji bo vekirinê jî derengî ketiyê. Destpêkê serlêdan kêm bûn. Serlêdan destpêkê kêm bûn. Yanî kêmasîk belkî aliyê ragihandina me de derket, aliyê me de derket, me nekarî em xwe bigihîn her kesî. Gelek xwendekar man yanî digotin em pê nehesane. Ji bo vê hinekî kêmasî ket di aliyê xebatê de. Niha 672 xwendekarên hatin qebûlkirin cem me hene. Lê çendek ji wa qut bûne, çendek negihane hê. Niha 66 xwendekar li cem me di peymangehê de perwerda xwe dibînin. Ê ev bû 20 roj me dest perwerdê kiriye. Nûkanê serlêdan têne kirin. Ê 20 roja em xwendinê dîsanê vegerîn ji destpêkê xwendekarê nû re êdî nabê. Yê ku tê em bêjin haziriyê xwe bikin ji bo sala bê. Sala bê beşê dîtir jî wê vebin avayî heye, cih heye. Hem cihê xewê heye hem cihê perwerdê heye. Ew duy ayî de em sala bê ew pirsgirêkê ku îsal me dîtîn wê bên derbaskirin. Belê. Lê îhtîmal heye mîsal carna jê te dî ciwan in germ germ nêzîkî tişta dibin heta sala bê Yanî rêk din bibîne di alî xwendinekî din de, karekî din de ev wek dubare ez dibêjim ne kêmasiya we ye, dibe ku carna kêmasiya ragihandinê be, kêmasiya belavkirina vê projeya ku hatiye vekirin zû bi zû negîha ji ciwana. Dibe ku di salê bê de hebekî ev mijar jî were derbaskirin. Ez werim cuma heval Evîn eynî mijara ku em nîqaş dikin. Hûn niha yanî hîn we venekiriye lê ez bawer dikim carna şaştiyê yê derbas bûne mirov wekî ders jê digire. Mere jê sûd digire. Aha sûdekî baş mero jê digire û mero dihêli ku di pêşeroja me de zerarê li mero neke. We heta çi astê di milê ragihandinê de ragihandinekî baş we kir li ji bo vekirina peymangeha bilind ya hunerê ya jin û heta çi astê jin niha serdanê dikin hijmarekî çawa ye serê heyvê hûn dest pê dikin gelo hijmarekî baş çêbûyî nebûye? Belê. Ez dixwazim ser yani pirsa te ji mamoste jî kir. Ino mumkin e peymangeha jin bandorê li ya giştî bike. Ez dixwazim vê ji ber carna ev şaşfêmkirinekî jî çêdibe. Hedefa me jê ne qutkirin e. Yanî ne ku peymangeheke ya jin tê vekirin tê wateya ku em dixwazin jin û mêr ji hev du qut bikin. Qet hedef ne ev e. Lê mamoste jî bal kişand ser. Hedef jê ku gelek kes nê hene dixwazin gorî cewherê jin xwe di aliyê hunerî de pêş bixînin. Dixwazin nerîna xwe ya hunerê kwîr bikin. Dixwazin hestê xwe yê hunerî asta wê bilindtir bikin. Kes vê tercîh dikin. Lê Peymangeha giştî û peymangeha jin jî her wê di nav tensîqê de be, di nav diyaloga de be, hevdu temamkirinekê de be. Mamoste jî got, yanî mijarê me ku em bi ser û perwerde bibin, wekî dibêjin xetê wê qalind ji xwe wekî fikrî, wekî îdeolojî ji xwe yek e yanî. Lê di hundirê xwe de ya me bêtir bal kişandin di aliyê xwe ser de bê çêkirin û ez yanî texmîna min jî wek ya mamosteyê bandorekî neyênî wê neyê kirin. Lê em bêjin nebêjin di civaka me de jî Hinek nerînên bi vî şeklî derdikevin. Ortemê jin daha bêtir tê qebûlkirin. Ortemê jin daha bêtir rehet tê jiyankirin û mumkin e jî kesên ku di civakekî girtî de jiyan kiribe, dema di ortemekî jin de bê perwerdekirin, derfet û îmkanên ku di hundirê wê de hebin rehetî jî karibe derxîne. Yanî ev jî derfetekî baş e ji bo jina gorî min. Lê hedef jê ne ne qutkirin e yanî ez dixwazim vê min dixwest ez bêjim. Ya di jî rastî Yani di aliyê ragihandinê de pirsgirêkek me giştî heye. Yani çawa mesela em bêjin malperê me fermî hene em ser wan yani em bêjin bar dikin reklamê xwe yan jî agahiyên ku em dixwazin derbarê karê xwe bidin. Lê ew malper têrê nakin di çerçoveyek teng dimîne. Rastî heta astekî baş navendên taybet yê Hîlala Zêrîn rastî jî komîteyê taybet ji bo vê xebatî dan çêkirin. Yanî ez karim vê bêjim di hemen hemen ez karim bêjim di astekî pir bilind yanî ez karim bêjim eger ne her gund gund bi jî rastî jî komîte ku hatin çêkirin hejmareke gelekî berfireh ji gunda re, ji bajaroka re, ji bajara re yanî bajarê mezin re di asta Bakur Rojhilatê Sûrî komîte hatin çêkirin. Dema ku ragihandinê jî roja yekem ya em bêjin hevdîtinê ku bi şagirta re hatin çêkirin, dema ku taybet me bi hemû qenal, hemû ajansa re me got karibin werin bişopînin. Ev em bêjin ezmûnê ku van şagirta têr derbas in, ev hevdîtina na bişopînin. Rastî ser di aliya bû hedef û armancê me ku me ban wan kir. Yek ku eger kesên ku Hevdîtin bi wan nehatibe kirin yan jî ziyareta wan nehatibe kirin. Em bêjin ew qase qenal û ajansê me hat tê jî şopandin. Kesên ku eşqê hunerê ne yanî kesên ku hunermend in ema derfetê wan î ku di wê astekî bilind de vê hunera xwe li pêş bixîn nehatibe çêkirin di riya ragihandinê de bal bikişîne ser. Ya di dua jî rastî yanî wekî rexnekê ji bo me jî hat. Belkî me sê roja da pêşiya xwe ku em hevdîtin bi şagirtan bikin ji ber ku demeke nêz em ê vekirina wê jî bikin. Me mecbûr kir em me kir çar roj û ana dîsa jî daxwaz heye ji ber ku ji rînî dirêj jî kesên ku nih piştî ku di aliyê qenala re aliyê ajansa re hat belavkirin dibêje em jî nû yanî dibînin ku va peymangeheke bi vî şeklî wê bê vekirin em dixwazin dîsa jî werin yanî werin hevdîtin bikin ku em dixwazin tê de bixwînin. Ji bo vê jî di aliyê hunerî de yani jê efwe di aliyê ragihandinê de carê pirsgirêkê me bi vî şeklî derdikevin. Lê me xwest em telafî bikin rastî jî di dema hevdîtina de me dest pê kir. Û ez bawer im we jî bala we di vî alî de kişand. Piştî we reklamê wê dîtin bala we jî kişand. Ev aliyekî baş hat nirxandin. Lê di aliyê di de jî Mijarên pirsgirêkên giştî yê di yanî tên jiyankirin yanî gorî rojane tê derbas derbaskirin lê wekî pirsgirêkên cidî ku li pêşiya vekirina peymangehê nehatî jiyankirin û ez bawer im berhemê ku ji peymangehê jî wê derkevin. Mirov nizane piştî sê sala belkî dîsa jî di riya qenala were hevdîtinek eger ez û mamoste bin ya hinek rêveberê din bin jî ez di wê qenaetê de min jî gelek kadroyên ku ji her du hev yanî peymangeha derkevin wê bibin kadroyên înşaa hunerê di navendê me yê hunerî de di peymangehê me yê giştî de di zanîngehê me jî û ji bo me jî ev jî destkeftî û rastî jî parastineke ji nirxê şoreşa Kurdistanê û taybet ya Rojavayê Kurdistanê. Belê, bêguman em bi xwe jî di wê baweriyê de ne. Yanî niha em dibînin bernameya Rojbaş taybet ji bernameyên ku piştgiriya ciwanan dike, ciwanên ku pêşe û mewhîbeya wan di alî hunerê de. Huner bi hemû rengê xwe û rê û rêbazê xwe. Em ji niha de dibînin ruxmî ku hîn peymangeh yanî xwendinekî em bêjin bi salane tê nehatiye kirin, ciwanê ku tê li vê stûdiyahan rûdinên ji kesayetên ji xwe bawer in. Bi dengê xwe yî zelal distrên, nerînê xwe bi rengekî vekirî tînin ser ziman, muzîka xwe bi rengekî vekirî lê didin. Ji niha ve yanî em dibînin Şoreşa Rojava piştgiriyekî çawa da van ciwanê han û çand û hunerê me, tev çand, Hîlala Zêrîn piştgiriyekî çawa daye hetanî ku niha gihiştiye asta peymangeh ku di wê dere de pisporiya xwe hîn xurtir û berdewam jî bikin. Mamoste di vê xalê de Şoreşa Rojavayê Kurdistanê mejiyê mirovan azad kiriye. Ew hişmendiya mirovên Kurd guherandiye, derûna me azad kiriye. Ji bo wê êdî ew ciwanên me yê ku têne stûdyoya yan karekî dikin, di wê kabûsa tirsê re derbas nebûne. Ev nifşê şoreşê ne. Ne wek me ne mamoste ne? Belê. Ê me me kabûs jiyan kirin ne? Rast belê. Mamoste ji bo vê xala ku me anî ser ziman niha çi jî bal tiştekî balkêş çêbû. Dibe ku ji hevalê me bi xwe bin ji kesên derdorê bin. Xwendin mîsal ez bêjim ji hunerê hez dikirin lê derfet nebû peymangeh tune bûn. Çûn navê xwe di beşekî din de ji bo xwendinê kirin. Heger ya ziman be ya em bêjin pijîşkî be, endezyarî be û her wekî din. Piştî ku peymangeh hate vekirin ji di cih de qut kirin xwendina xwe di wî beşê ku tê de dixwendin û xwe qulipandin ser alî hunerê. Ev bi xwe jî xalekî pir balkêş bû rastî. Niha jî ez bawer dikim ew kesaye di peymangeha we de ev 20 roj in tê de dixwînin. Ev bi xwe xalekî em bêjin hêzekî çawa da wekî peymangeh ku hûn dibînin aşiqê hunerê ruxmî ku belkî du sal û sê sal di beşekî dixwînin dev jê berdan û berê xwe dan we. Rast e, hinek wa bi vî rengî xwendekar hejmarek hatine cem me. Di rastiyê de em naxwazin ew tişt çêbê. Ji ber ku şoreşa Rojava gelek destkeftî bi dest xistine, yek ji van yanî hinek ji van destkeftiya ev zanîngehê me ne, ev beşên zanîngehê ne, ev peymangehê ku hatîn vekirin in. Gerek e xwendin li wa peymangeha de jî bimînê berdewam. Em naxwazin peymangeha me ser hesabê peymangehên dîtir perwerdê bistînê. Ew xwendekar rast e, yanî em nikarin bêjin wan nû, ew jî tên dikevin ezmûnê. Rast e hinek jî sala sê ne di zanîngehê de hezkirina wa ya hunerê heye, dev ji beşê xwe berdane û hatine. Yekî dev ji felsefê berda, yekî dev ji erdnîgariyê berda, Yekî dev şerîa berdaya ev yê ku sala sisê ne ez behsa wa dikim. Hene yê ku sala yekî û didoyê ku diçûyîn peymangeha jî hatine cem me. Ji xwe aliyê em bêjin welê bi rengekî giştî em lê binêrin derûna mirov rehet dike ku nexwe hezkirinek ya hunera kurdî ya resen heye. Ew xewnên va ciwana îro hatiye pêkanîn. Ew tişta ku lê digeran ve îro Dest wan ketiye, lewra dev ji wa beşê xwe dîtir diberdin û tên cihê xwe di peymangehê de digirin. Hêviya me ew e ku hemî ciwanên me êdî berê xwe bidin tişta ku jê hez dikin. Ew hêviyên wa, ew xewnên wa, ew xweziyên wa, xweziyê bab û bapîrên wa, dapîrên wa îro pêk hatiye. Yanî bila bila werin di vê peymangehê de hunera kurdiya resen bixwînin û rê jî ji wa re vekiriye. Yanî niha em bêjin rast e peymangeh li Rojavayê Kurdistanê hatiye vekirin. Lê ev peymangeh deriyê wê ji hemû Kurdistaniyan re vekiriye. Ji hemî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî re jî vekiriye. Yanî niha Ereb jî di peymangeha me de hene, keçikek ji Reqayê hatiye. Ji Helebê hatine, ji Efrînê hatine, ji Kobanê hatine, ji tevayî Rojava û bajar û bajar û bajarokên. Rojavayê Kurdistanê li cem me ne. Heger sînor vekirî bana baweriya me hebû ku gelek kes wê ji Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê jî hatibana. Ji ber ku vekirina vê peymangehê dîrokî ye. Dîroka gelê Kurd de, dîroka Kurdistanê de ev destkeftikî herî mezin e. Ji ber dibê bersiv, rastî dibê bersiv ji man û nemana hunera Kurdî re. Belê. Yani tişta bibore tiştê ku me got niha ku li zanîngehê me û peymangehê me wekî din çê dibe îhtîmala di pêşerojê cimwe jî çê bibe mamoste. Ne? Yani îhtîmala xwendekar derbasî hunerê bibe piştre beşê xwe piştre beşê xwe biguhere. Yani ev ne sûcê peymangehê ye û ne sûcê zanîngehê ye jî. Ev bi xwe tiştê ku ciwan jê hez dike dike. Tiştekî bêje? Erê û ev pirsgirêkek bi rastî hebû belkî Yani ez jî min jî vê jiyan kir ku êdî însan hatin avakirin ku tu gorî pontê ku te aniye ku tu her beşê bixwîne. Lê mamoste bal kişand ser mijarekî gelekî giring. Rastî jî ciwan wê hişmendiyê derbas kirine. Yanî li bi mer jî di peymangehê de ana daxwazê ku tên ev jî balkêş yanî. Yanî belkî mamoste got em naxwazin ji bo beşê din lê ema aliyekî wê dî jî heye ku rastî jî însan bibe Yanî kesên berra dû xewn û xeyalê xwe de, berra pê hêviyê xwe de. Rastî jî ev peymangeh bûn cihên hêviya însan e û ez dibêjim ev tiştekî bi erênî mirov kare binirxîne ku însanekî te dî di nerîna me yê civakê de pijîşkî astekî wî gelekî giring heye û astekî bilind heye. Dema dev ji wî beşî tên berra yanî ne ku yanî wê hişmendiya ku hatibû avakirin di civakê de Yek li jêr û yek li jor heye. Yanî ew hişmendî hate şikenandin ji bo wê jî mirov erênî jî kare binirxîne rastî vê alî de. Em biçin dosya xwe dî ji temaşe bikin. Belê. Dibe? Tamam. Ji xwe bînerê me dosya me çîrokên zaroka amade ye ka em li wê jî temaşe bikin di nava vê hefteyê de çi çîrok ji bo zaroka tê gotin. Ku hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, niha em mijara xwe mêvanê xwe re berdewam bikin. Heval Evîn ez werim cûm we ez wê bipirsim. Li gor nerîna te Piştî ku we ezmûnekî ji bona xwendekara çêkirin û hejmarekî dibe ku baş jî tevlî bûne, niha di piştî 13 salên şoreşê de gelo em gihîştine wê asta ku me hişmendiya ku jin nabe mînak ez bêjim hunerê bike, nabe wênexêziyê bike, nabe li amûr û saza xîne, nabe di nava civakê de karên wekî din bike, me ew hişmendiya hanê şikenandiye an na li gorî tecrûbeya kar û xebatê ku te bi xwe jî kiriye? Belê. Yanî ez vê jî bêjim. Rastî serdan ji me re cihê kêfxweşiyê bû û ji gelek kesan re bû bersivekî xurt, kesên ku bi guman nêzîkî vê projeyê bûn. Êdî peymangeheke çawa xweser be yanî yan jî bir ku mamoste got yanî mesela çima yeka giştî hebû ya xweser wê bandor bike te jî pirs kir. Rastî jî serdan hejmar gelekî balkêş bû. Ez bawer im we jî şopand. Yanî bersivekî wê di wir de derket yanî. Ji ber ku ne tenê di wekî rêveberiya peymangehê yanî bi sala ez xebatê jin yanî dikim di hundirê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de. Rastî jî hetekî astekî gelekî balkêş sînorê ku jin hatibûn dayîn hate hilweşandin. Çawa yanî ez bêjim belkî me di destpêka bernameyê jî me bal kişand ser yanî. Hinek rol ji jina re hatibû veqetandin. Di hundirê şoreşê de êdî ew sînorê ku hatibû çêkirin jî hêdî hêdî hate şikenandin û jin êdî rola xwe dilîzin. Yanî mînak ez bêjim di aliyê hunerî de em karin behsa yanî herêma me taybet em bikin. Ji bo gelkê em ew nekin. Yan jî bi giştî di Sûriyê de jî. Mesela bi çavê neyênî li hunermendê jin dihatin meyzekirin. Taybet di cihekî ku eşîrtî em bêjin eyb û şerm tê dîtin, milê guneh tê dîtin û her wekî din ev tiştên ku bûn wekî ebeya koletiyê hêdî hêdî pê li jina kirin di civakekê bi vî şeklî de jinek derkeve ser dikê strana bêje taybet yanî em bêjin yê bandora olê ez bêjim ku te dî stran bi giştî wekî neyînî tê nirxandin ja bi dengê jinekê be hîn daha bêtir zehmet dibe. Ev heta astekî baş rastî hat şikinandin. Yanî em dibînin ew qase şahiyê me çêdibin, ew qase ewê me çêdibin. Îro tu şêrîn eger ne di vê şoreşê de ba yanî ez bawer im ev jî beşekî ji hunerê ye yanî îro tu li vê derê hazir e pêşkêşvaniya xwe dike. Te sînorekî ku ji jina re li hundirê civakê de hatibû dayîn te şikenand yanî. Bi dehan jinên ciwanê bi vî şeklî derdikevin ser dikê li amûra dixin, derdikevin ser dikê strana dibêjin. Pêşkêşiyê dikin, em bêjin peykersaziya dikin yan jî dibin em bêjin wênekêş yan jî û her wekî din yanî beşên ku girêdayî hunerê heta astekî baş e. Lê dibe ku em aliyê dijî binirxînin. Yanî ne tenê em bêjin şoreş çêbû bi navê şoreşa jin, bi pêşengtiya jin, rolên hinek baş heta astekî baş jinar hate veqetandin ku ev Em bikin em bêjin wêneyekî ku yani em bêjin wêneyê civakê bi giştî werger dike. Newlo ye. Di nav civakê de hîn hişmendiya ku sînorê li ser jina hatiye ferzkirin heta îro jiyan dike yanî. Ev çi derdikeve? Em hêdî ber bi roja tundiyê ve diçin. Roja têkoşîna jin li hemberî tundiyê. Eger em gihana wê astahanê Îro jin rastî tundiyê nedihatin, rastî kuştin û qetilkirinê nedihatin, rastî çewsandina mafa nedihatin. Hîna heta astekê ev di nav civakê de astekî bilind tê jiyan kirin. Em vê jî bêjin yanî 13 sal ji şoreşê li kêleka wê em qala zêdî 5000 sal dikin. Yani tu 13 sala bi 5000 sala yanî ew bike Bê guman yanî civaka kurdî jî cuda ye. Yanî bêjin bi fikrê tevkera azadî, fikrê rêxistinbûyîna jin heta astekî baş yanî guhertinê bi xwe re çêkirin. Lê dîsa jî em qala 5000 sal hişmendiyekê dikin ku êdî xwestin jin wekî bi kuştineke bi hêdî hêdî bê kirin. Êdî wekî laşekî ku tenê Riha ku a qirikê ya jiyanê tenê lê dide û bavê jin êdî bi rengekî bê kuştin û hêdî hêdî jî wekî te dî em bêjin li çola wextê cenazeyek dimîne hêdî lawirên wê tên dixwin. Eyn bi vî şeklî ez ez yanî waqi'ê yan jî rast yanî em bêjin di civakê de rastiyekî çawa li ser jinan dûrî heqîqetê hatibû kirin bi vî şeklî bû. Ê ji bo vê jî bi xwe re anî yanî şoreşê bi xwe re guhertin. Lê di qenaeta min de piştî her du peymangeh jî ne tenê ya xweser belkî em taybet ya xweser dibêjin lê ya giştî jî em em bibînin ku kadirekî ew qasê xurt yê hunerî mesela derhênerî ya jinan tune mînak. Lê ev peymangeh Wê jinên bi vî şeklî bide çêkirin. Em bêjin kesên ku sînaryo dinivîsînin. Hejmarê wan gelekî kêm e. Ne, mînak ez dixwazim vê jî bêjim. Belkî min li cihekî din jî behs kir. Kurtefîlmek hate çêkirin bi 17 deqa. Ji wan 17 deqana 14 deqe lîstikvaneke jin wê wê em bêjin wî fîlmê hanê de lîstikvaniya xwe dike. Lê yê ku nivîsandî Mêr bû. Rast e heta astekê wê dixwest bi bi lîstikvaniya xwe mesaja ji bo jin bide lê ji ber ku ne bi ne bi ne bi hestê jin hatin nivîsandin kêm ma. Ê em bibînin îro vê hunera hanê wê vê şoreşa hanê mayînde bike. Wê vê şoreşa hanê êdî piştî 50 100 salî Yê ku wê wê behsa van kêliyên azadiyê ku em jiyan dikin, wê vê hunerê wekî çawa min got me ji lorandina dayika ji zarokê xwe re dîrok û çand hat parastin huner û di aliyê çîrokê me yê normal jî em biçûçik bûn hate parastin. Ev kesane êdî wê wê ji bo 50 ji bo 100 salê din jî û her wekî din jî wê mayînde bike yanî. Ji bo vê jî kadroyê jin ku bên çêkirin rastî jî wê ew Gelek tiştên ku hîn mane di hundirê civakê de ew yanî em bêjin şîroveyên şaş ji hebûna jina di hinek qadar wê bê hilweşandin û gorî min piştî sê salê din em ê em ê belkî behsa hinek mijarê berfirehtir jî bikin. Ne tenê di di çar qada di pênc qada di mamoste. Eger di peymangeha giştî de bijî ya di peymangeha jin de be lê taybet ya jin ji ber ku qeyd û zincîrê ku li ser jinan hat ferezkirin deh qata ji ji ya mêr zehmettir bû. Ji bo vê jî rastî jî hatî kirin. Ji bo bersivekî wekî kurt yanî ez bêjim hatiye hilweşandin lê bi van peymangehê û taybet peymangeha jin û hîn daha bêtir qadê jina re vekê hîn jin daha bêtir rehet bi rengekî azad karin di qadê hunerê bi giştî de cihê xwe bigirin û rastî jî bibin pêşeng di vê qadê de. Belê. Mamoste ez werim cimo ez wê bipirsim. Niha sîstema ku we ji bona Peymangeha Bilind ya Giştî ya Hunerê wedaniye di wê baweriyê de me yanî tensîq bi heta astekî gelekî baş di navbera her du peymangeha de heye. Çi ferq û cudahî wê di navbera sîstema ku we ji bo Peymangeha Bilind ya Hunerê daniye û li kêlekayê Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Jin wê ferq û cudahî hebe an na? Niha di sîstema perwerdê de her dibistanek sîstemeka wê ya hundirîn heye. Her peymangehek sîstemeka wê heye. Her zayîngehek sîstemeka wê heye. 100% aliyê perwerdê de aliyê perwerdê de wê rêbaz yek bin. Yanî armanca me jî pêşxistina hunerê ye, fêrkirina hunerê ye, danasîna hunera kurdî ya resen e, xwendina zanista hunerê ye. Li peymangeha em bêjin xweser jî eynî ew e. Lê dibe ku cudayî di navbera rêbazên rêvebirinê de hebin, rêbazên danê de hebin. Her mamostekî şêwazê wî yê danê cuda ye. Nîzîkatiyên wî ji ji madda wî re cuda ye. Ji ber her yekî bi rengekî fêr bûye, her yekî ji dibistanekî hatiye. Perwerde cudayiyê nabînim lê rêbazên perwerdê cuda ne. Rêbazên perwerdê her mamostekî rêbazî wî cuda ne. Sîstema ku em bêjin perwerda peymangeha giştî, peymangeha hunerê ya bilind ya Rojavayê Kurdistanê sê beşê xwe hene. Ew beşên hunerî wê taybetmendiyê xwe ve bêne dan. Bi hostayî, bi sîstematîk branşê wa wê bêne dan. Lê kêleka wê em bêjin civaknasî heye, felsefe heye, dîrok heye, erdnîgarî heye, zimanê kurdî heye. Ev hevbeş in. Ev hemî jî madde hevbeş in. Lê dibe ku li peymangeha xweser ya Kevana Zêrîn ew şêwazê xwe bidin û li cem me jî mamostê me jî şêwazê xwe bidin. Belê. Li gor ez nerêne te ji bona heman mijarê nas bikim heval Evîn. Tu jî ji bona mijara ku sîstem yan jî naverok yan jî armanca dayîna vê perwerdeya han ji bo ciwana li gor nerêna te wê ferq û cudahî hebe yan na? Yanî wekî mijarên danasîna dîroka hunerî û em bêjin dîroka şaristaniyê ez jî dibêjim wê gelek mijar mesela di aliyê wêjeyî de, di aliyê ziman de yanî di gelek aliya de wê wê hevbeşiyekî em bêjin fêrkirinê hebe. Lê di aliyekî din jî ferq û cudahiyekî me yê wekî ji bo jin wê hebe. Yanî mînak ez dixwazim bêjim hinek rol jineolojî ana dilîze. Yanî mînak mesela ez jî komîsyonekî dîroka jin im wextê ez didim ez dibêjim mesela stranekî heye mînak ez dibêjim ya Mem Ararat dema ku li ser serhildana YPS ya Bakurê Kurdistanê hate çêkirin dema li ser keçek biçûk li Cizîrê tedî şehîd dikeve dayika wê dixe Ez bijim bi Rebê de ji ber ku derfeta veşartina wê tune ye. Cemîlayê wextê dibêje ez dijim mislin vê stranê çi fêm dikin? Dibêje temam çi fêm dikin? Tenê stranek bi êş e. Ama straneke bi êş e çawa? Şîrovekirinekî wê bi hestekî jin dibê bê kirin. Heta astekî bilind mislin jinolojî vê dike. Êdî wî zanista jinolojîk dibe ku di peymangeha bilind ya hunerê jin de bê berdewamkirin û bê xurtkirin. Mînak ez bêjim tu şanoyekê bibîne. Menî her kes di aliyê xwe de şîroveyekî dike. Lê şîroveya me wekî jin wê jê re çawa be. Û her wekî din yani tu eger peykerekî çêke ne tu ji bo çi çêdike? Bi hestekî jin, bi fikirekî jin tê bide çêkirin. Ê di vî alî de wê xweserbûnekî me hebe ji ber ku zanista me ya ku yanî em bêjin çareserî ji bo pirsgirêkê civakê giştî jinolojî ye. Em jî di aliyê bi rengekî û bi nerîneke jinolojîk em dixwazin van kesên ku di hundirê peymangehê de. Êdî rêbazê jinolojîk nêzîkî hunerê jî bibin. Ji bo vê alî de wê hinekî xisûsiyeta wê ya di aliyê jinbûn de jî hebe lê di mijarê giştî de hevbeşiyekî kar rastî jî di mijarê giştî de heye yanî. Belê. Em biçin dosya xwe dî ji temaşe bikin. Paşê dubare bêguman we vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me yê medya dîjîtal jî amade ye ka em binerin di nava hefteyekê de li ser torê medya civakî çi bûye çi nebûye. Di vê dosyayê de mijarên ku di vê hefteyê de li ser torên medya civakî têne weşandin me ji we re amade kiriye. Mijara ku me ji we re amade kiriye. Mijara yekê mijdarê ye, Roja Kobanê ya Cîhanî ye. Ji bo vê roja pîroz û cîhanî her kes li ser torê medya civakî vê rojê li gelê Kurd û Kurdistanê tevahî pîroz dikin. Ji bo vê mijarê, Jiyan di malpera xwe ya Twitterê de wiha nivîsandiye, Bijî berxwedana Kobanê. Sêzo jî bi van gotinan di malpera xwe ya Twitterê de wiha parve kiriye, Lêxin birano lêxin, ala sor bilind e, Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Roja azadiya Kobanê pîroz be. Malpera HDP Kurdî jî di malpera xwe de wiha parve kiriye, Yekê Mijdarê, Roja Kobanê ya Cîhanî li gelê Kurd û temamî gelê azadîxwaz pîroz be. Berçem Cûdî jî ji bo vê mijarê di malpera xwe de wiha parve kiriye, Ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurda re çareserî. Roja Kobanê ya Cîhanî li hemû mirovahiyê pîroz be, yekê Mijdarê 2023. Leyla El Îlhan jî di malpera xwe ya Twitterê de ji bo vê mijarê wiha nivîsandiye, Berxwedana Kobanê bo helbest li ser zimanan, Viyan Peyman. Ehmed Çolî jî di malpera xwe de ji bo vê mijarê wiha nivîsandiye, Destana Kobanê dergê azadiya Kurda vekiriye. Cûdî Çekdar jî bi van gotinan di malpera xwe ya Twitterê de wiha nivîsandiye, Yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanî pîroz be. Nûpel Munzir jî wiha gotiye, Yekê mijdarê Roja Cîhanî ya Kobanê pîroz be. Egîd jî di malpera xwe de wiha gotiye, Ta ku çiraya me geş nebe, hûn ê ti carî ronahiyê bi çavê xwe nebînin. Mezlûm jî wiha nivîsandiye, Bijî berxwedana Kobanê. Şîlan jî van gotinan di malpera xwe ya Twitterê de wiha nivîsandiye, Di vê roja pîroz de şehîdên me bi bîr tînim. Xwedê cihê wan bihuşt bike, Kobanê ya me ye û wê ya me bimîne. Bînerê me ji xwe em jî dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Mamoste em dixwazin di mijara piçekî pêşeroj ya jî paşeroja me. Te dî ne bi zimanê Kurdî dibêjin ya pêşeroj ya paşeroj. Em hinekî paşerojê ji te nas bikin. Hûn wekî mamosteyên yê ku van peymangehanê bi rê ve dibin û bêguman astekî we bêguman wê hebe. Di milê hunerê de, di milê dîrok, di milê çand, taybet ya kurdî heger em bêjin û li kêleka wê jî wê bêguman nerîna we her û her jî li ser hetanî çandên pêkhateyên wekî din yê li Rojava jî wê hebe. Yanî we emrê xwe ez bawer dikim di van mijarê hanê de wê qeda dibe. Ez hinekî paşerojê ji te nas bikim. Hûn paşerojê çawa dibînin? Gelo di paşeroja van ciwanê hanê de Wê çi hebe li gor nerîn her wiha analîz û şîroveya te? Belê, yanî destpêkê jî me got gelê me êşeka gelekî zor kişandiye. Bi hezarê sala bindestî, bi hezarê sala koletî, bi hezarê sala qedexekirin. Îro ew dîwar hatine şikandin. Vekirina vê peymangehê weke ti volkanekî biteqînî, weke ti bombeka atomî li himber wê qedexebûnê, wê kolekirinê, wê çewsandina ku bi hezarê sala ser gelê me û ser Kurdistanê hatî meşandin, ev weke teqîna wê bombeyê ye. Ew hêviya me heye, ew baweriya me heye ku ev xwendekarê ku ji vê peymangehê derkevin, wê nûnertiya çanda kurdiya resen bikin. Wê nûnertiya hunera kurdiya resen bikin. Wê bibin bersiv ji hemî çewsandin û êş û azarê gelê Kurd re. Xwendekarên me, xortên me, ciwanên me, çi keç çi xort bi hezarê sala ji çanda xwe dûr ketine. Qedexe bû ji xwe yekî Kurd herê hunerê bixwînê. Ne yekî gelekî pişta wî heba yan jî em bêjin hineka alîkariya wî kiriba nedikarî herê hunerê bixwînê. Lê îro ew derfet vebûye. Îro ew rê hatiye vekirin. Ew hêviyên wa ciwana, hêviyên bav û kala dayîka dapîrên me îro vê peymangehê de ne. Ew xewnê wa bi hezara jina bi dengbêjiya xwe, bi çîrokbêjiya xwe çand û folklorê kurdî parastine. Îro ev peymangeh henê, ev peymangehê ku îro Rojavayê Kurdistanê vedibin peymangehên hunerê wê bibin bersiv. Wê xewnên wa dayika pêk bînin. Wê xewnên Eyşe Şan û Meryem Xan û û Gulbahar pêk bînin. Ev ev ne tiştkî ji rêzê ye, ev ne hindik e. Pêşa paşroja va xwendevana ez gelekî ronî dibînim e. Yanî ez bawer im di çend salê pêşiya me de wê nifşekî hunermend bi fermî derkeve. Rast e gelek jê li tembûrê didin, gelek jê li alava didin, gelek jê li amûrê muzîkê didin, gelek jê dengbêj in, gelek jê derdikevin şahiya û konsera jî li dar dixin. Lê ew ew hestên kurdîtiyê tê de lewaz xuya dikin. Ew hunera kurdiya resen tê de kêm e. Ev peymangehên henê wê wekê me dagirin. Wê wa xewnên wa xorta wa ciwana ku bibin hunermend xelk wa nas bikin. Em zanin Kurdistan çemberekî de ye. Dijmina nexwestiye gelê Kurd bê naskirin, hunermendê Kurd bêne naskirin. Her demî bi çavekî qels û kêm li mirovê Kurd hatiye nêrîn. Ev ev xewn yê va xorta wê pêk werin û wê bibin cîhanî. Wê bi hunera xwe êdî wê derkevin. Ez bawer im ku piştî çar salê dîtir ev nifşê ku ji vir derkevin wê bikaribin orkestreke Kurdistanî çêbikin. Wê hunermendên ser asta cîhanî derkevin. Kî ji xwendekar ji va peymangeha derkevê, derbiçê, bawernama xwe bistînê, hunerê di beşê xwe de dawî bikê, Ez bawer im êdî ne hewce ye ew reklamên ji xwe re çêkê. Xelkê lê bigerin. Ji ber ku ev peymangeh hêj niha ve çav gelek li ser in. Bi rastî mirov bawer nakin. Gelê me hê jî bawer nake. Gelek kes pirsa dikin bawer nakin. Lema dema ku em ji we re şirove dikin dema gelek ji tên serdanê dikin û dibînin çavê xwe dibînin Hinek jê mezin bûne ji temenê ketine di kalbûnê de dibêjin xwezî ev derfet ji me re heba. Gelo hûn rê nadin em jî werin tê de bixwîn. Yanî welê. Pêkenokî dibêjin yanî. Yanî xewnekî Kurda ye. Xewn huner çandeka Kurda ye. Rêbazekî jiyanê ya Kurda ye. Di palehiyê de huner e, di çandiniyê de huner e, di gundîtiyê de huner e, di avakirinê de huner e. Di kîjan beşê jiyanê binêrî gelê Kurd jiyaye her demî huner pê re ye, stran pê re ye, dîlan pê re ye, govend pê re ye. Ev xwezaya civaka Kurdistanê ye, xwezaya gelê Kurdistanê ye. Ji xwe xwezaya Kurdistanê bi xwe hunerî ye. Û bila hevalê me yê kevana zêrîn me biborîn vekirina peymangeha hunerê ya bilind ya Rojavayê Kurdistanê li Dêrikê, Dêrika Hemko bi xwe navendeka hunerê ye. Yanî bi xwezaya xwe ve tu li ser serbanê serbanê peymangehê rûnî tu çiyayê Cûdî li hember xwe dibînî, çiyayê Gabarê li hember xwe dibînî, çiyayê Bêhir hember xwe dibînî, tu çiyayê Qereçox li hember xwe dibînî, deşta Hesina tu li pêşiya xwe dibînî. Xwezayekî hemî huner e. Xwendekarê di vê peymangehê de bi rastî hatîn matmayî mane yanî cihekî welê heye di Rojava de. Vêca ew hêviyê me hene ku gelê me vê azadiya henê bijî li destkeftiyê xwe xwedî derkevê, li berhemê vê şoreşê û li xwîna şehîda xwedî derkevê, 100% em ê bi deha peymangehê welê di Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî û di Kurdistanê de jî em ê ava bikin û pêş bixin û wê bibe mînak û bibe ronahî ji hunera Kurdistanî re bigihîne asta cîhanî. Belê. Bawer dikim heval Evîn yanî xaftinê mamoste gotin çekî balkêş bûn ne dilê me jî bi jandê rastî ku em bi xwe jî bêjin xwezî em ji wan kesê ku rastî me jî xwendina xwe bi zimanê kurdî bikiraya hejmarê xwe baniya piştî ezmûna û bi xwe jî tevlî van peymangehê hanê banaya. Yanî dibe ku carna jê şansekî pir mezin ji bona vî nifşê hanê hate bidestxistin. Ez dixwazim pirsekê bêguman ji mamoste bikim nerîna heval evîn jî ser wê distînim. Ji bo wan kesên yên bi temenê xwe mezin, ji bo ciwanê wekî me ku belkî ji hunerê hez dikin û nikarin bikin, ji bo zarokê ku belkî ji niha ve dixwazin bibin hunermend nav civaka xwe de xuyayî bin, gelo hûn difikirin wekî peymangeh piştî sê sala ji xwendinê, piştî em bêjin çend salên baş ji vê ezmûna ku hûn bi xwe jî rastînê tê derbas bibin, hûn difikirin ji bona van kesayetên ku belkî nikarin bixwînin heta ku derbasî peymangehê bibin, ji wan re wekî pêşbirka çêbikin, ji wan re wekî derfet vekin ku derkevin dengê xwe pêşkêş bikin û di riya wê de heger bi ser kevin heger bi ser nekevin jî tevlîbûna wan bi xwe cihê serkeftinê ye. Hûn vî tiştî difikirin? Bi rastî ew rêbazê pêşbirka belkî gelek welata de dest pê kiriye û sîstemek belkî ne ne li gorî civaka me ye. Mirovê Kurd, dengbêjên Kurd, stranbêjên Kurd, hunermendê Kurd bûne hunermend bê pêşbirk. Hemed Şêxo neçûye neketiye pêşbirka. Evdilezîzê Simê neketiye pêşbirka. Mala Xelîl neketiye pêşbirka. Gerebêtê Xaço neketiye pêşbirka. Hesen Zîrek neketiye pêşbirka. Di aliyê em bêjin beşê strana de. Lê ew kesê ku tu dibêjî derfet ji ware çênebûne ku derbasî peymangehê bin, navendên me yên çand û hunerê hene, dikarin tê de cihê xwe bigirin, dikarin di koma de cihê xwe bigirin, ew rê ji ware vekiriye. Heger temenê wa guncaw bê, mixabin yanî her her peymangehek sîstemeka wê heye ji bo qebûlkirina xwendekara. Li cem me heta 26 salî dikarin cihê xwe tê de bigirin. Xort bê, keç bê, ji 26 sala û jêr de heta 18 salî dikarê cihê xwe tê de bigirê. Lê heger em bêjin mestir e, ew behraya wî heye, hejêkirina wî ji xwendinê re heye, dikarê di nava çand û hunera de cihê xwe bigirê û ji xwe gelek kesên me hene di nava çand û hunera de ne. Yanî ew ew ne hewce ye ku mirov pêşbirkek ji wa re çêke, wa xelat bike, gel wa xelat dike. Yani em sîstema ku em bêjin arabesk û nizanim ev kesên ecnebî weke pêşbirka çê dikin û heta deng dengna dibijêrin hunermendna derdixin bêjin ev ê he baş e ev ê he ne baş e. Bi rastî ew ne rêbazekî exlaqî ye yanî. Gelek mirov tên şikandin. Em çavê xwe dibînin. Pêşbirka ji zaroka re çêdikin ew zarok digirîn. Ev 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 ne cihê ev ev yanî zarok neyê wê ne ku tu wê pêşbirkê ji çikî. Tu yekî bişkînî, tu yekî bi ser bêxî. Yanî ev nabe, ev şêwaz şaş e. Şêwazekî sermayedariyê ye, şêwazekî reklameke ji karê wa û kampanyê wa re. Ev rêbaz li cem me yanî ne pêwîst e. Çi dengbêjî heyî, tu niha li Rojavayê Kurdistanê bigerî, tu li herî kîjan bajarî, tu ji kî bipirsî wê bêjê te dengbêjê bajarê min ev e, dengbêjê gundê min ev e, hunermendê bajarê min ev e, naskirî ne, xwe dane qebûlkirin û ciwanên ku heyîn yê ku bikarin cihê xwe di peymangeha de bigirin, yê nikarin dikarin nava koma de cihê xwe bigirin û wa hestê xwe wê pêşketinê bi xwe re çêbikin û derfet jî ji we re vekirî ne. Belê. Ez nerine te guhdarî dikim. Belê. Yanî ez dixwazim destpêkê vê bêjim. Hunera Kurdistanî hewldanê asîmîlasyona ku li ser hat kirin astekî gelekî bilind e. Lê di şikeftê Kurdistanê jî huner tê kirin. Li ser tehtê wê jî tê kirin. Hemû derê Kurdistanê jî huner tê pêşxistin. Belkî hedef û armancê me ku yan jî ku dema pêş em her du peymangeha çawa dibînin ez ê bi kurtasî vê bêjim. Yanî çand hawizê ku tê de huner, hişmendî, zanistî, nirx, dîrok ku tê de kom dibe. Çand ew ew hawizê ku komkirinê yê. Mixabin ew hawiz hat şikenandin. Ava wê bela bû. Di riya her du peymangeha de, taybet ez ji bo jin dibêjim yanî, ew belabûna wê ava ku hatiye çêkirin em ji niv de vî hawizî çêdikin ku em kom bikin. Ji bo ku ew hewldanê şikenandinê dîsa neyê kirin me gava de jî got me got ji bo mayînde bibe. Êdî bedenê me yê ku hatiye çêkirin wekî mejî di aliyê fikrî de, çav ragihandin, dest qada parastinê, ling qada rêxistinî lê huner yê ku rih dide wî bedenê hanê. Bi diriya her du peymangeha de em wî rihî didin wî bedenê hanê rastî jî. Lê ji bo pirsa te kir ji bo pêşbirka yanî mamoste got ez heta astekî bilind tevlî dibim. Yanî wan wekî mefhûmekî tîcarî gelekî li pêş xistin yanî. Lê gorî min ez bawer im ezmûnê ku di hundirê peymangeha giştî de jî hatin çêkirin yan jî hevdîtinê ku di hundirê peymangeha xweser ew bi xwe jî rêbazek bû ku gelek îmkan û em bêjin ewên gelek ciwana hebû veşartî bûn. Yanî derxist. Dema pêş mirov nizane. Ne wekî pêşbirkekî ku wek em bêjin klasîk ku di herêmên derdora me û cîhanî tê kirin, ne di riya mesela ez bêjim biborîne ez ê vê gotinê bi kurdiya wê nizanim, yanî wekî teswîtkirin di riya mobaylar ne bi vî rêbazî. Yan jî ne bi nirxandinekî ku kî bi ser ket kî li bin ket. Ne bi vî rêbazî. Mumkin e di dema pêş de rêbazekî me yê du çêbibe. Gelek kes hene yanî hinek kes deng hatin mamoste dengên operalî bûn lê veşartî bûn. Di riya ev hevdîtinê vê peymangehê de derketin. Gelek kes hene ew hezkirinekî wan ê hunerê heye ema veşartî, ew îmkanê wan heye veşartî ye. Mumkin e di dema pêş de hinek bername bên çêkirin ku van derxînin. Ne ku em bêjin kî bi ser ket kî li bin ket. Na, mumkin e gelek veşartin yê ku wilo tozgirtî êdî diriya hinek yanî bernameyên dema pêş mumkin e wê toza hanê bê rakirin û rastî ev jî ez ne şaş dibînim. Wek rêbazê anha na ji ber ku ev wekî ticarî tê kirin lê hinekî mirov di aliyê ku gerek bê çoykirin em bêjin gerekî ne tenê fîzîkî ez bêjim yanî wekî gerekî civakî bê çêkirin mirov wan kesana bibîne ez jî ew yanî nabînim lê ez dixwazim vê jî tekez bikim di rêya her du peymangeha de jî rastî jî rihê çandî yê ku wendayî ji nû de dide jiyankirin yanî him kesên ku tê de jiyan dikin him wê kesên derdora xwe de jî bidin jiyankirin û rastî jî gavekî gelekî pîroz e ku kadroyê me yê hunerî bi rengekî zanistiyeke kûr bên çêkirin û li derdor bên belavkirin ji bo ku tiştê ku ji van zangeha girtin ku karibin bi kesên derdor jî parve bikin. Belê. Ji xwe yanî pêşniyara min yan jî nerîna min bi heman rêbazê ku heval Evîn got, yanî bi rêbazê xwe, bi fikra xwe û felsefeya rêbertî taybet mirov dikaribe qadekî wisa ji bona van kesayetê hanê çêbike û wek te got û te kerem jî kir ew hevdîtinê ji her du peymangeha eynî sîstem tê lê bi rêbazê xwe me ev yeka han da meşandin. Em biçin dosya xwe temaşe bikin, bêguman bernameya me jî ber bi dawî ve diçe. Em ê bêguman piştî dosya xwe li axaftina wê dawî jî guhdarî bikin. Bînerê me ji xwe dosya me yî tay biborin, dosya me yî çand amade ye, hevalê me amade kirine ka biçin li wê temaşe bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, axaftina dawiya mêvanê xwe jî em bi hev re guhdarî bikin. Heval Evîn tu bixwaz herî dawî name yan bangekê bişîne kerem bike. Belê. Yanî rastî jî avakirina peymangeha bilind ya hunerê ya jin Di aliyê cîhanî de wekî mînak e, cara yekem tê jiyankirin. Ji bo vê jî em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa jin cihê rastî jî şoreşa ye ku ev jî şoreşek bû be ji bo cîhanê da çêkirin ku çawa îro bûye bingeha avakirina Konfederalîzma Demokratîk ya jinên cîhanê. Rastî jî ev jî gavek e ku taybet bengawaziya me ji bo hemû gelên ku di hundirê Bakurrojhilatê Sûrî de ne tenê wekî gelê Kurd, him jî di asta Kurdistanî de deriyê Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Jin jî vekiriye, him jî di astekî cîhanî de ku kesên ku dixwazin rastî jî di aliyê hunerî de bi vî fikrê hanê de xwe kûr bikin, deriyê peymangehê ji wan re vekiriye û rastî jî bo hemû ciwanan ez dibêjim derfetên ku ji me re nebûn îro ji we re heye. Zor û zehmetiyê ku me jiyan kirin îro win jiyan nakin. Bangawaziya me ku em werin bi hev re, bi yek destî, bi yek hestî, bi yek hezkirinê em di hundirê peymangehê xwe de bixwînin û rastî jî xwedî li huner û çanda xwe xwedî derkevin. Gelek spas dikim. Gelek spas ji bo we jî. Mamoste te jî bixwaze serî dawî bang ya nameyekê bişîne kerem bik. Belê em em jî bang hemî ciwanên xwe dikin. Hezkirên ziman, hezkirên hunerê, hezkirên çand û kelepora kurdî hemî gelê xwe em ban dikin ku li vê peymangehê xwedî derkevin. Taybet em bêjin ciwan bila werin cihê xwe tê de bigirin. Ev peymangeh ji bo wa hatiye vekirin. Hêviya me ji gelê me ye ku piştgiriyê bidê. Hêviya me ji hemû hunermendên kurd yên pispor di karê xwe de ku berê xwe bidin va peymangeha, çi kesên ku bi xwe re dibînin dikarin bi rengekî sîstematîk, bi rengekî zanistî nûnertiya hunera kurdî ya resen bikin, bila kerem bikin, fermo bikin, werin vê peymangehê, deriyê peymangehê ji wa re vekiriye û banga me ji bo hemî wa sazvanên ku ji derveyî Kurdistanê ne û yê di Kurdistanê de jî çi li Bakur, çi li Başûrê Kurdistanê, çi li Rojhilatê Kurdistanê, çi li Ewropa ew kesê xwe dibînê mamoste, ew kesê pispor di karê xwe de bila kerem bikê wa hestê xwe yê netewî bi rêya hunera xwe vî nifşê nû av bidê. Bila dara azadiyê ya ku şîndayî bila bihêlê ku ev dara şîndayî ber bigirê. Bi hunerê Gava hunera kurdî pêş ket, hunera kurdî giha asta cîhanî, hingê azadiya me jî 100% pêk tê û banga me dubare ji bo hemî gelê me bila nebêjin ev peymangeh hêvî tê de nîne, ew xewnên wa, ew xeyalên wa, ew hêvî û xwestekê hezarê sala di van peymangeha de îro bi cih dibin. Û ciwanê me jî hêviya me di wa de heye ku wê nûnertiya dîrok û çand û zimanê me bikin, wê bibin bersiv ji şoreşa azadiyê re, wê li ked û xwîna van şehîd û pakrewan û tekoşerên me derkevin. Bêguman spasiya we dikim ji bo beşdariya we û dubare jî vekirina her du peymangeha hem li we hem li xwe jî bêguman em pîroz dikin û li dayikê xwe û li hemû jina taybet em pîroz dikin kesayetên yê ku Parastina huner û folklora kurdî kirin heta roja îro. Dubare spasiya we dikin. Gelek spas bo we jî. Gelek spas. Bînerê me ji bo we jî dibêjin spas dikin ku heta vê kêliyan xwe jî li me temaşe kir. Ji bo we dubare rojekî pir xweş û geş hêvîdar dikin.